Welatiyên bajarê Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê gazindên kêmbûn û xerabûna kwalîteya nan dikin. Li gorî biryara Rêveberiya PYD ji bo belavkirina nan ku her sê mirov dikarin yek repta nan werbigirin û her reptak neh nan li nav de hene. Wate her mirovekî sê nan para xwe ne. û eger mirovek ji sê nanan bêhtir bixwe, dibe nan ji nanxaneyên taybet werbigire. û nirxê reptek nan li nanxaneyên taybet ji bêhtirî 2500 lêreyê Sûrî tê firotin. Ji bilî kêmbûnê û xerabûna kwalîtiyê, PYD gotgotek di nava xelkê de belav kiriye ku guman e nirxên nan ji 305 lêreyî bibe 600 lêreyê Sûrî. Rêveberiya PYD dixwaze fişarê li ser welatiyan durist bike û nan kêm belav bike. Da ku xelk bi nirxê giran razî bibe li hember wergirtina reptek nanê zêde. Di heman demê de mûçeyên karmendê Rêveberiya PYD 305,000 lêreyê Sûrî ye. Welatî dibêjin ku rewşa wan a maddî ne baş e û ew nikarin nanê siyahî bi 2500 lêreyê Sûrî bikirin. Serbar kirin ku ew neçar dibin nan ji malbatên ku endamên xwe kêm in bikirin yan jî li mal nanê tîrê û sêlê dirist bikin. Li bajarê Kobanê 19 nanxane hene. Jê du nanxane bi fermî yên Rêveberiya PYD ne û 17 din jî yên bazirganên bi ser van e û berpirsên Rêveberiya PYD hesedarin di nanxaneyên taybetan e. Tê zanîn ku krîza nan krîzeke kevn e û ji destpêka ku PYD 10 salat ji rejima Sûrî wergirtiye û tanha krîz pê krîzê û bi mebest bi ser xelkê de tên û fişar ji hemî aliyan de li ser xelkê de tê diristkirin.